Ez îro gelekê kêfxweş im ku em hatîne cem Şîx Hadî. Ez ji Şingalê hatîme. Ez û aîletê xwe vêk re hatîne vê derê. Ez bi xêr hatina qinatê we jî dikim û em gelekê dilxweş in ku em dibînin her sal wisa Êzidiyên me têne laliş û van cil û berkên Êzidiya tên vanê spî û me divê her yekê hate vê derê ev cilkê spî bête vê derê ji ber ku ev heca me ye û bi cilkên minasib bî. Çi ciyawazî heye bo te vê cejnê gel cejnê dî? Xwedê her sal xweş e û îsal jî xweş e û heke zem bê te nêv miletê xwe dîm xweş e binê li kê derê bî. Gelekê kêfxweş im û ji cejna Êzdiya hema pîrozî dikim. Tu li kê re hatî? Zaxo hatîm. Û ev cejneka gelekî xweş e û gelekî muhim e. Dixwazim hemû cilkê spî bên. Rihla spî gelekî muhim e. Û dîsa dubare ez Îda Êzidî ya hemû pîrozî dikim. Ev cejna bo te çi ferqî heye gel cejnê çi? Ba me gelekî muhim e. Cejn hemû dixweşin bes ev muhimtir e. Ji ber hemû xwe bi cilê spî dikin li vê derê û heft roj in gelekî xweş e. Û gelekê kêfa me tê tê me dê her ser hemû bi xweşî bên û me dê ew Xwedê û Rebbil Alemîn û bi gel yê Şîxadî wan êsîra ji destê wan kafira derê xê bike ew jî bi xweşî hemû her ser bên meriv. Peyama te çi ye bo hindê ku ew aware jî careke dî bizivirin Şingarê û hin hemû pêk ve bên Şingarê? Xwedê pa me dê hemû vegerîn me dê ew êsîrê destê Daîş jî hemû bên hemû xweşî vê re bêne vê derê. Û Misirûnê hatine hemdele em her sal tên riya çar saeta ye û bes em guh nadine te'ebuwa xwe hemdele gelekê xweş e. Dê cemayê ji libsê wan gelekê kêfa em tê tê û yanî ji ewa wan û bê mişkile û hemû vedigerîne malê xwe hemû vê re weke aîletekê dieyşin gelekê kêfa em tê tê.